Ez dixwazim xwe naskirin bidim Mehmûd Şêx Nebî, hevserokê saziya avê nahiya Qinê. Nas dibe bi Mehmûd Çolbegî. Em niha li Çîlê gundê Çarexlî ye, hewzê avê ye. Ew hewzî 14 gund bi av dikirin. Ew gundana jî em hineka bînine ziman, Qirran, Mişko, Cibel Ferec, Te'lek, Derbazin, di av dida va gundana. Di encamên şerê Serê Kaniyê de, dema şerê Serê Kaniyê çî bûyî, dewleta Tirk em bibêjin xetê ber hudûd hemû dabû ber topan. Jê va hewza jî em bêjin dabû ber topan, xerabkirin tê de çêkiribû, hewz de qulbûn çêbûbû, qutbûn di xeta de çêbûye, av ji ser 14 gunda hatibû qutkirin. Em jî niha li ser dixebitin ji bo em wê hewzî têkne vegerine kar, em dîsa kanibin wa gundana her 14 gundana bi av bikin.